Bo vê hefteyê em dê behsa cihên geşt û gozarî keyn û havêtina bermayîkan ji layê geştyaran ve li ser wan cihan ka ji rûyê jîngehî û ji rûyê aborî ve çend bandorên xirab li ser axa Başûrê Kurdistanê dikin. Ev cihek ji cihên geşt û gozarî ye li bajarek ji bajarên Başûrê Kurdistanê û piştî çend rojekên din ev cihe dê pir be ji geştyaran. Dibe hindek ji wan bermayikên xwe bihavêjin û hindek digel xwe bin. Em ê çawa bikaribin xelkî li Başûrê Kurdistanê geştyaran haydar bikin li ser nehaviştina bermayikan û bandorên wê yên xirab li ser erdî û zêde bandorên wê li ser çi hene? Çi madde ne ku dibine bermayikên metirsîdar li ser erdê Başûrê Kurdistanê û ji çi rûyekî ve? Ev di pirsên me yên vê hefteyê bin ji bernamê Abor. Bi xêr bin bo bernamê Abor. Ez im Bextiyar Ebdulezîzî. Bo bernamê aboriyê vê hefteyê em ê behsa werzê geşt û gozarê bikeyn li ser Başûrê Kurdistanê ku dest pê diket bi germbûna xwe bi cejna Newrozê. Behra pitir ji xelkê Başûrê Kurdistanê derdikevin nava siruştî ji bo borandina demên xweş. Di heman demê de dema geşta wan bi dawî têt, pirsgirêka li vir li ser aborê Başûrê Kurdistanê ku dirûstdibît, hindek ji xelkî paşmayik û bermayikên xwe li cihê geşta xwe bi cih dihêlin. Beriya ku em biçîne nava babetî û bandora bi cih hêlana bermayikan li ser aborê Başûrê Kurdistanê, ka em vê yekê bipirsin, Kengî li ser rûyê erdî pîskirina erdî dest pê kir û li kîjan cihî ev yek rû didet? Axa Kurdistanê destpêka wê ax ciyawaziya gel erdî heye gele ca xelkê me nizanin. Em wek zîraî em zanin ax ew texe ya li ser tebeqa erdî tête peyda bî egerê çend faktereka kartêkirina li ser kevra kirî ev axeya peyda bûyî. Wextê ax peyda bî her axeka baş cihekî peyda bûyî şaristaniyeka mezin li wê menteqeya hatiye avakirin mîna şaristaniya Mîzobotamya û şaristaniya Yewnanî û şaristan her demekî axeka baş peyda bî, şaristaniyeka başa peyda bûyî her demê ew ax têk çoyî eger xirabiyê yanî nebaşiyê li wê axê peyda bûn resen ew şaristanî jî li wê menteqeya têk çoyî. Her bajêrekî mezin vêga li dinyayê tu dibînî ew bajêr yê hatiye avakirin ser axeka baş. Çiku jê ax jêderê jiyanê ye, jiyana beşerî hindî mirovî li dinyayê ya li ser wê axê. Ax jêderê serekî ya yê hemî jiyana mirovî li ser rûyê erdê. Newroz e Newroz e cejna we pîroz e Newroz e Newroz e sersal e Newroz e Newroz e Newroz e behara rengîn e Newroz e Newroz e cejna we pîroz e. Doktor ev e ew erdeyê ku bo meselê geştûguzariyê hatîne bikarîna û bermayîke tavê tê navtin. Ka em biçîn behsê ev bermayîka bikeyn. Ev bermayîka em dê berê xwe denê vêga mesela beldêt avê. Beldêt avê havê tîne vêrê. Ev mîna va betla ev pitir 100 sala dê mînit tehellil nabitin. Ev plastîk. Plastîk. Xwe Serekîtirîn ya wan bermayîka ku dimînin Aluminium. Aluminium e. Aluminium û plastîk û evê dî jî şûşe. Şûşe jî me ten 150 sala teqrîben dibînit. Şûşe. Şûşe sedê sala ev jî dimînitin. Ele eve madenê kuartiz e. Ma dê tehlil bidin. Eh yani eve hemî kar têkin nêdikin. Bidî hema rengê dîmen. Wextê tu dîmenekî hosa dibînî vî şiklî. Tu dîmenekî vî şiklî dibînî dê çawa dilê te li wî cihî de tu şêy bê lê rûnya xwar. Wek hawelatî, wek geşt û gozar. Dê Bo bo hawelatî jî ha helgirtina wê çend a bi sana heye? Helgirtina wê gelek bi sana heye. Me vêrê paqij kir ber ji ber va bermayî. Bes heke her yekî ji layê xwe ve vêga vê eve nehavêt bane vêrê her yekî ji layê xwe ve piçek bî da raket da li gel xwe bete mal. Bes vêga vê her yekî ji layê xwe ve havêtê vêrê em dê em dê kengî vê rakin. Û ne ev cih bi tenê ye mesele seranserî welatî heger vî şiklî em hemî belav kin her yek ji layê xwe ve hop havêjin. Dê çi lê ket? Dê çawa şên heyva bêt em dê çine seyranê? Çawa em dê sala bêt çine seyranê? Eve tehellil nabin. Eve ne eve dê pîç bin. Eve ne eve dê xwe zadî xwarinê dê kutilkê û piraxê tikê dê havêjne ser ca. Bo bînerî jî ya muhîm e ji ber ku em dê bîraweriya Newrozê dabîn, cejna Newrozê dabîn. Çi xwarin, çi vexwarin yanî ew tiştê ku bo te seyr bû xelk dihavêjî. Yê bo min seyr bû ez da çime zawî te, dê çime şînava, dê çime milê Ermişlê weve, dê çime bin wa dara li vî milê dîtir yê ser singî we. Çer dê çimê dê berê xwe demê Piraxiyê dixwarîn dolma yê qazana xwe ya piraxa ya rêtiyê wêrê. Kutilgê dixwarînî di rêtîne wêrê. Goşt, tike, tiştî çîkî havêtê wêrê. Dê berê xwe demê komeka stênga, mêriya, kêza, tiştî yê giyanewer yê lê kom bûy. Ew yê madde yê tefesih bû. Yê tefesih bû ke bakteriyayê dikevtinê, yê tehlilê dibit bêhna kevtiyê. Ew giyanewerê pîs gelek ji wa êşê cildî neqil dikin. Dê çê li cihekî nêzîk rûniya xwar ew giyanewer mete çû ser leşê mirovî an leşê biçûkê mirovî dê berê xwe bide piştî fitrekê êşeka cildî leşê wî peyda bû. Baş em dê bû çi em bi xwe dê hol xwe kene he. Eve hemî xisarete e. Tu xisaretê mirovekî nisaxtiyayî tu yê aîlekê xêzanekê dişepilînî nisaxiya wî ve tu yê xerciyê dermana lê ew dikey. Hemî eve em çên çareser kin demê heka her xêzaneka me her xêzanekî bîdar bin Newrozê de zarfê wê li gel bin gilêşê xwe ta yê mayî ber mayî kin xwe bikete gilêşê beta mala xwe em beta cihê taybetmend. Kurtî kurtî bû bînera ave eve bitlekê şîşe ye. Bitlekê şîşe belê. Helgirtina wê çend çirkeyek in bes bû zêdetir ji 1000 sala Eve ji vî şîşeyê paqij bû. Paq, belê. Yanî çenda sehl e. Û çende sehl û çende sanahiye tu herî girêşî xwe li gel xwe bete mal date cihê taybet me dê çende paqij bit. Çende ya xweş e demê tu çiye cihekî bin darekî an cihekî ev dîmene lê nebit. Bo meselêt aborî, bo miletekî heta tu wisa paqij key dê bi sedan milyon dolara serf key. Belê Ji gelek bilî vê çend gelek hestekî xweş e, bo hestî jî gelek. xweş e. Hestî xweş e, mas şilaya aborî ve faydekî mezin ji dewletê û li welatî tê kirin. Gelek caran hawlatî hizir dikin dema encamdana geştê tenê ax dihête pîskirin lê di heman demê de Metirsiya ji hemûyan mezintir têkdana avê ye û havêtina bermayîkan bo nava wê avê. Bandorên gelekên xirab û metirsîdardir li ser jiyan û jîngeh û aborê Başûrê Kurdistanê vedigerît. Boçî ev metirsiya mezin di têkdana avê de bi gotinên şareza û bisporan dihête texmînkirin? Rastî her çend e Newroz werzê buharê ye û destpêka buharê ye, lê xelk daymen qesta war erda dikene ew ê av lê hey. Çiku av jêderê jiyanê ye û cihê daxê ye wextê mirov avê pîs diket nizanît ew kartêkirina wê çendê digehîtin. Heke ev gavê em ê li ser sikirê Duhokê ev ava bo xelkekê çi divedixutin. Ev pîsatiya em dikeyn ya dibîte jehrek û ya hêdî hêdî çîtin Henefiyet xelkî û çita malên xelkî ye. Heke xwe sibeyê memelekî jî li ser hebîtin li ser vêrê dê her çita di bitlekî de. Mica eve ya pêş çav e. Ewa dî ev gilêşê tu dihêliye li cihê xwe û dimîntin eve çita ava bin erd wan kanîka wan bîra bo domekî dirêj pîs diket û dibite jêderek çunku ev wî dî xasten tiştê plastîkî û tiştê ku dibêjin yê teneke û ev tiştê mirov bi kar tînît wextê tu dihêlî eve hêvî mîtaliyê tê de heyîn eve Tehellula wan hêdî hêdî çi tehellul bît eke tehellula wî ya bi zehmet jî bîtin eve bite pîskerekî zor ewîdî xeter û tirsinak bo ji derên ava bin erd. Bije ava bin erd û ava ser erd êkê ji tiştên herde serekî ne ku wextê geştyar van werza wextê çîtin çi werzê salê biçîtin lazim e pitirtirîn tişt parestina avê bike çunka ew av ya Çîtin, av ne cihekê sabit e tu lê bî muan mualece bikey. Mualece û çareserkirina avê zora mueqed e we mesref jî pê divêt û heta tu paqij key. Ber hindê tiştê serekî ew e tu pîs nekey da vî mesrefî û vê mezaxtinê lê nekey. Kam hindek ji zanyariyan li ser berhemînana zibilî û bermayîkan li tevaya cîhanê bizanin. Salane 1.3 milyar tannên bermayîk û zibilan li ser rûyê erdî dihête berhemînan. Bi qebareyê 363 hezar yarîgehên topa pê salane pir dibin ji zibil û bermayîkan. Ta sala 2050yê pêşbînî dihête kirin berhemînana zibilî bigehte 2.2 milyar tannan salane ku ev yek gelek dimetirsîdar in û rêjeyên gelekên bilind in. Bi têkraya 1.2 kîlogram bo her kesekî rojane hatiye texmînkirin ji aliyê kesanên bispor ve ku berhemê bermayîk û zibilî ye li ser rûyê erdî bi dabeşkirin bi hevrayî digel hemû welatan. Lê li Kurdistanê ev têkraye jî hatiye şikandin. Têkraya berhemanîna zibilî li Kurdistanê bo her take kesekî digehe 1.3 kîlograman. Ev dê metirsiyeke mezintir li ser têkdana jîngeh û av û erd û ax û aborê Başûrê Kurdistanê dirust ket. Boçî heta niha ev diyardeye rêgirî lê nehatiye girtin û xelkek bi temamî fêrî wê yekê nebûye ku paşmayîk û bermayîkan li piştî encamdana geşta xwe firê neden, belku bihavijne nav cihên taybet bi firêdana zibil û bermayîkan. Pêşekiyê min divêtin ez bes îşaretê bideme hindê çendîn rêveberiyê teyn peywendîdar bi vî babetî ve pêdiviye em hemî hemahengiyê li gel ê ku do bikeyn ev hemahengiye bi te hind bi te egerê hindê ku encamit baş em dest xwe ve bînîn. Mixabin ve ez bêjim gelek cara me plan nîne em bizanîn ku çawa di parastina jîngehê keyn û yan xizmetkarê xelkekî bîn bi warê jîngehê de Ev e em bêjin bo nimûne rêveberiya şarewanî ye, ev e bo nimûne em bêjin geşt û gozar e. Pêdivî peywendiyê me li gelê gelek pêz bibitin, em bişên evî babetî pitir çareseriyê lê bikin û pitir planeka bi rêk û pêk bitin. Ez bêjim sal bo salê yanî heger xelkê me jî ber xwe bidetê berefindê ve çitin pitir huşyariya babetê di girêdayî bi jîngehê ve bo xelkekî ya peyda dibitin. Bes em bêjin mixabin ve par wextê me Hindek hewitxû dest pê kirîn di piştî du sê rojeka da çîne wa nawça wa menteqa berxwedeynê heç wekî ev îhtîmal e dibîjin sê mang e çar mang e xelkê hatiye vêrê û ev pîsbûna jîngehê li vêrê yanî nehatiye paqijkirin. Gelek caran bêjin heke li welatê li derve gelek caran berê xwe bideynê bi xwe îstîfadeka mifaka baş ji va Coret çi plastîk bitin, çi coret em bêjîn şîşe bitin yan her corekê naylon bitin yan karton bitin. Nuke bo nimûne li def me jî xwe li kargehê di kaşê li wêrê zî bi zî wenakin rêk xirawek bêtin yan her cihetek bêtin bi xwe kartona kom biketin û çunku têne firotin ev kartonê têne havêtin li wêrê bi kartona têne firotin yan Em bêjin plastîk bi tête têne kirîn yan naylon bitin têne kirîn. Eve recycling ki li wêrê têne çêkirin çendîn kargeh me yê teyl kaşê şol dikin. Lewma ez bêjim mixabin ve xelkê me heker ev heste bû peyda bitin bizani çend mifa ji va kelûpela tête wergirtin bi melayîna xelk fayde diketin li dewletê di evit pêşkeftî ve û dewroberê me gelek gelek îhtîmameka zêde dane ser yanî hindek kargehet îmlaq têne danan bes bo hindê ku recyclinga Evan kelûpela bête kirin. Me beriya niha diyar kir ku xala ji hemûyan metirsîdartir di vê yekê de diyar dibît, dema bermayik dihêne havêtin bo nava avê. Çi madeyek ji hemûyan metirsîdartir e biçîte nava avê, weke bermayik û di nav de bimînît û metirsiya wê di çi de ye? Exleb madeyê me ev ne em bêjinê heavy metals yanî maadên seqîl ew kazên giran. Ew kazên giran ew in ev ê ku wextê mirov tiştî gel xwe tînît yê di wan tişta de heye. Ew tişt wextê tête nêzîkî avê an tu tavê avê de gelek car mirov tavê avê de gilêjê xwe elesas da min xwe jê xilas ket. Evet bi te eger bû hindê ev made tehlîla wî û wekû dibêjin guhorîna wî ya bi zehmet bît mîn te di avê de û neqil bît. Ev e êkê jêderên seretana ye, kanserîn dibêjinê. Ev e jêderên ava ser erd û bin erd pîs dikin. Bû hindê yanî ez daymen dibêjin heke tu biçî erdekî pîs ke yê nêzîkî avê nebît Gelek efsaneyê tu erdî gilêşî rakeve û bikeya di van kîska de li dîf ewa wan lê wextê tu avê pîs dikey çareserê wî ya bi zehmet e û tu nabînî jî pîskirina wê ya domdirêj e. Bo hindê ji ber hindê jî. jî wextê nimûnekê bo Sikirê Duhokê qedexe ye xwe ev gundê li dewrûber jî qestelêt wan, xwarina wan, gilêşê wan nabît bi çi şikla dewrûberên yanî lazim e te befer hebît, te muherremat hebin ji du kîlometra tu nêzîkî yanî bilindtirîn mensûbê avê ev biheyra nêzîkî kanîka û li erda ev e hema her xetere çunku ew av bi rê ve têt. Ev ji ber vê çendê ev ava ya têt û çîtin û piştî hingê li tûşî dibîtin wekî dî jî erdê dî jî em dê behs keyn ku wextê wextê behsê em avê dikeyn dê behsê baranê keyn. Wextê têt û geşt û guzarê me ew tişte seyranê pîsatiyê xwe tê de edikî baran dî pîsatiyê wî înî carekî înte nihalekê de û dê înte cihekê ku av lê hey û dê li wê dirkê careka dî tefaulat û reaksiyonên kîmyawî çêdibin û dê bite eger bo hindê pîzbîna avê me gotî jî êkên jêderên serekî yên nexweşiya xasa nexweşiyên biçîka ku îshalê wan çêdiket av e, êkê ji nexweşiyên kanserê û seretanê ji dîrê vare av e, bo hindê av jêderekê muhîm e ji hemî tişta pitir mirov parêzî. Hindek ji wan madeyan ku ji hemûyan zortir berbelav bûne û ji hemûyan metirsîdartir in li ser jîngeha Başûrê Kurdistanê ku bandora wê bi awayeke rastewxwe û nerastewxwe li ser aborê Başûrê Kurdistanê vedigerît. Di dema encamdana geştan de hevwelatî van berhem û bermayîkan dihavêjine ser rûyê erdî û avê. Ji wan bermayîkan plastîk heta sedsalan temenî dikêşît heta ku dubare şî bibîte nav erdî. Ev plastîke ji hemûyan metirsîdartir e, ji ber ku ji hemûyan zêdetir geştyar bi kar tînin û ji hemûyan zêdetir dihavêjine ser erdî piştî encamdana geştan. Karton, heta 20 salan temenî dibet heta ku dubare bizivirîte nav erdî. Alumînyum, ku vexwarinên gazî di nav de dihêne parastin, heta ku 200 sala temenî diben heta ku dubare şî dibine nava erdî. Şîşe, ji hemûyan bi tementir e. Dema firêdana wê bo nav erdî, divê em texmîn kin û pêşbînî bikin ku heta hizar salan ev şûşeye dê li cihê xwe mînît û dubare şî nabîte nava erdî, nabîte pêkhateyên xam di erdî de. Lê ev metirsiya mezin ya şûşeyî bi serekî nahête hejmartin. Ji ber ku ji hemûyan kêmtir geştyar şûşeyî bikar tînin û ji hemûyan kêmtir firê didene ser erdî. Erê kî berpirs e? Ji kêmkirina vê diyardeyê aliyên peywendîdar dê kî bin ku bikaribin ji hemû aliyeke din zêdetir rolê xwe bigêrin di kêmkirina vê diyardeyê de? Eger bi kurtî çend featurekê li ser xak û sirûştê Kurdistanê beramber welatên cîhanê bête dirustkirin, bi rastî Kurdistan xakeka zêrîn e, ciwan e, avedan e. Lê bi rastî weke diyar di meha Adarê de Hemû rojan xelkê me qesta evî sirûştî diket bi merema wê çendê bişêt geştêt xwe encam bidet. Lê ya ji hemû xalan fertir hemî dema em amaje bi wê çendê dideyn divêt xelkê me evî sirûştî parêzît. Bi rastî eger xelk çendê harîkar bî bo parastina evê xakê bi hizira min gelek ya fer e ragihandin çekê xwe bi kar bînît bo parastina evê xakê. Çunke niha da ragihandin çekê her welatekê ye. Pêxemet parastina ax û samanê xwe. Eger ragihandin rolê xwe diristahî bigerît û parastina evê xakê. Tenê yek helqe diyar e bawera min ewende nabite nabite rêgir bo parastina evê xakê. Ya fere ragihandina kurdî bi sercem dam û dezgehan ve kar bike ji bo pêxemet parastina evê xelkî. Xelkî hişyar bike çawa dê serwet û samanê xwe em parêzîn. Ku me du kurte film çêkirîne, eve ye taybetmend e ku demê geştiyarê me çite cihekî, wextê dibînitin xêzaneka pirex ve, demê berxwe detê cihê xwe têl te pîs û va kel û pelê dixwe bermakiyê dixwe li têl te li wêrê, me îşareta dayê bes wênek bo me bête kirtin, jimara tombêlê ya diyarkirî bitin, ev kese dê ête sizadan bo 200 hezara, ku ji mê 200 hezara her kesekê lewma me eve di torê civakî de me gelek hatîne berbelavkirin û li dezgahê ragihandinê de me gelek kar kar ser hindê ku hatiye kirin. Her wisa me gelek nivîsareka fermî me arastey arastey rêveberiya giştî ya ewqafê kiriye ku seydayêt me, melayêt me li ser mînbera gelek vê vî babetî li ser xelkekî bêjitin û kartêkirina wê ser jîngehê çend dê kartê. Lêtêkirineka êkser il jîngeyê ê tê kirin. Me gelek gelek yanî pêngavit baş havêtîne, hêvî dikem xelkê me, hawilatiyê me bigehte wî astey bizanitin ev têkdana jîngehê demê têk biçitin ne bes erkê me ye, rast e erkê me yê serekî ye bes xelik heker tarîkar nebitin bêguman em neşên jîngeha xwe parêzîn. Dewrê îlamê taybetmendiya di wê rê de ye meselen hikûmet Neşêt her şexsekî polîsekî danîte serê heta muraqebeyekê ka jîngehê pîs kit yan ne. Wekî dî xerame jî dewrê xwe hemî cara nayînit. Lê ya ji hemî baştir ew e têgihiştin e, têgihiştina mirovan e. Wextê mirov têgihişt xerame hebît yan nebît tesîra jî nîne. Dê eger a mirovê têgihiştî dê dê dewrê xwe rabit. Ev yek. Ya duê qenaet. Wextê mirov qenaet bigihete tiştekî tu cara tu neşî qenaetê biguherî. Ila yanî bi tehdê. Ya baş ew wextê canî têgihiştin wextê hewlatî têgihişt xilas. Yanî di hewce nake xerame ye polîs e. Dewrê ragihandinê di vê rê de têt. Vê ku wê qenaetê bo hewlatî çêkit çi çend jîngeha paqij çend Sûdmend e bo bo xelkî û jîngeha pê jî çend zerermend e bo xelkî. Beriya ku em encamên xwe ji bernamê aborê vê heftiyê aşkera bikin, Ka em bizanin dawî qonax û plana hikûmetê girtiye ber ji bo kêmkirina diyardeya bicihhêlan û firêdana bermayikan piştî encamdana geştê çi qonaxek û çi planek e. Berêz Mihemed, bo geşteka xêzanî ku xêzanek encam bidet bo nava sirûştê Başûrê Kurdistanê li ser rêyê fermangeha hewa ya taybet bi parastina jîngehê ve du kîsên cuda ji rengî vedanê. Boçî? Boçî ev e bi te egerê hindê me divêtin vê rewşenbîriyê nav xelkekî peyda bikin ku ferza gilêşî ya zibilî çend ya giring e pêtiviye bête kirin çunku li kargeha me li Kaşê ev e ferza gilêşî diket heger xelkê me di nav malê de Takekes û xêzanê dest pê bike. Bêguman takekes em gelek gelek welew me bername hebû berî sê çar saleka Me li komalgeha Zerîlan dest pê kir. Bes pa ez bêjim cihê daxê ye me hin çi ber netîce bi dest xwe ve neîna. Me diviya em xelkekî fêr keyne hindê ku ferza gilêşî gelek gelek ya fere bête kirin. Bêguman eve jî dê zivrê te hindê ededê, jimara, ew kesê kar dikin li vê kargehê dê ête kêmkirin. Heger nûke em bêjin bo nimûne 200 karge li wê rê kar bikin, eger bo egerê hindê ku ferza gilêşî bête kirin çi bitin, bi nîvî bitin. Durist karînana va kîsa dê jimara fermanberên wê rê jî Ekîd bê guman. Merem ji kîsî derbirîna çi diket merem pê çi ye yanî ev kîse bû çi rengê kesk û çi made diviya bît bihête havêtin û Belê, di vê rê de kîskê kesk de wisa wek ya berçav diyar e ku eve çendîn wêne me danayne ser ku bo nimûne eve wênê plastîk e yan yê Coca Cola e bele gel alumînyûmî ye eve jî heke tiştê filînî bitin hindek nûke tiştê Seferî derketîne yê filînî bitin, heger plastîk bitin, eve me îşaretê dayê. Eve bes bo hindê ye ku em bişên me eve bitlekê şîşey bitin yan plastîk bit yan elemînyûm bitin, eve li ber destê me ye hey. Yanî eve ew ew made ne bîne bo bînera ji heta ya diyar bîtin, eve ew made ne vên ku dubare em tiştê bi kar Dubare dê bi kar înitin, eve dê ête dubarekirin, recyclingek ya hey me hindek kargehê taybet yê hey ne tabiî kargeha Gilêşiye li em bijîn kaşê we înema cuda ne bi xwe xelk çin ew bazirgan ya weberhêner bi xwe dikirin. Evê dî evê wek diyar eve bes bo yê cihê dixwarinê ne. Her tiştekê xwarinê hebitin bo havêtinê em bijîn bermakiyê çi birincî bitin, keskatî bitin, belê e çi nan bitin, bêguman nan bitin, her tiştekê goşt bitin, her tiştekê xwarinê bitin. Eve çite kîskê ke spî da. Demê eve çite kargeha li kaşê li wêrê, eve wextê dibînitin ke rengê spî ye, me yê gotiye we rengê spî bes eve yê xwarinê ye, bermakê di xwarinê ne. Hema eve dê te cidakirin hewce nîne ciha di qayîşa de derbas bibin. Berêzan, dibît yek xolek yan du xoleka em dema firêdana bermayikan jik cuda bikin kîsekî bo kîsekî, Bi dehan hezar dolara eger bi milyona dolar nebît bo vî miletî vegêrînîn bo vê qeyranê ku di qeyranê de dolarek bo Kurdistanê û dînarek. Geleka biha ye. Yanî hevkariya me di çend çirkeyeka de dê deha hezar dolara înî weke dahat. Encamê dawiyê yê bernameyê aboriyê vê hefteyê bi kurtî em gehiştinê. Ev cadeyeke sereke ji nava bajarekê Başûrê Kurdistanê derkevît bo ciheke geştûguzarî yê sirûştî heta ku xêzan demên xwe bi ser de borînin. Ya diyar e cade û dewrûberên wê, keş û hewayê vê navçeyê yê pak û xawê ne. Eger hejmarên geştyaran bi hejmarên zor biçin û bermayikên xwe li wir bihêlin, dê ev keş û hewaya têk çît. Baştirîn çareserî dema em ji malên xwe derdikevîn, kîseke taybet bi helgirtina bermayikan digel xwe bibeyn. Bo sedan, belku hezaran salan dê vê jîngehê bi vê paqijiyê hêlîn û dê temenî deyne. Ev encamê dawiyê yê bernamê abor yê vê hefteyê bû. Ta aboreke din her şad bin.